Bi destûra Xwedê û Tawisî Melek êvara we bi xêr gelê xwendevanên birêz, guhdar û temaşevanên Çarpel Medyayê yên rêzdar. Hêvî dikim we îd, îda Şêşims, îda Xwedan, Xwedanan bi aramî û xweşî derbas kiribin. Xêr û xêra we dayê daye we kirî qebûl bibin hûn dûrî nexweşiya qeda û bela bin. Her wisa jî hêvî dikim ku hemû Kurd û bi taybetî jî Êzdiyên me di vî şerê man û nemana Rojavayê Kurdistanê de ji bo pêşeroja Kurdistaneke hevgirtî zarok û nevîçirkên xwe yekdengiyekê pêk bînin. Hêjayan ez dilxweş im îro çar mêvanên me elimdar û zanên êzdiyatiyê yên ku gelek xizmet, ked û emek di ber parastin û danasîna êzdiyatiyê de kirine didin, wê di vê bernama Çarpel Medyayê de bi me re bin. Berî her tiştî ez hêvî ji Feqîrkalo Heso Elimdarê Xaltaniyê yê rêzdar û di nav mêvanên me de yê mêvanên me de yê emir mezin e wî malbata wî ku di gelek xizmetê ziyadî re kirine singa xwe parastine ji ber wênakê em dibêjin keremke feqîr bi xêra Xwedê û Xudanê xwe bi dihayekê bernama me veke. Belê Kemal, belê mîvanê bi rûmet gelî Êzîdiyê oldarê me ya paqij û bi îman û aqûbet rojê ha rojê taybet in. Ez feqîr kalo ji binemala mala feqîr piçî kurê feqîr Heso me. Emrê min nêzî 80 sal ye. Eva ez 60 70 salî di nava civaka Êzdiya de ez jî kedeke li gorî xwe dikim ez jim belkî Xwedê dilopa keda min boşê neçe di nava bîr û baweriya me de ilimdarî, feqîrî, eşterem edebî, civakî, bi olî em di nava civaka xwe de ne em dêjin em ji civaka xwe re vê roja êvara Îda Êzî em dêjin ya Êzî ya navê Tawsî Melekî Şîrîn di rojê van Êzdiya qebûl bikî û di van Êzdiya ji talana û fermana û babelota derbas bikî em ne layiqê van tiştan e em ne layiqê fermanan e ev ferman serê me têne kirin belkî hinek şibê me hene ku em dêjin baweriya me baweriyeke pîroz e lewma xel wê layiqî me nabîne belkî di wir de ew nuqte hebe lê hema bi navê Tawsî Melek em bernadin û heta nekî weke zaro dijin dilopa xûna me heye em ê pey bîr û baweriya wî bin û em ê pey şopa wî bin û pey nûra wî bin. Lewma em dêjin me rojî şêşim sire girtin hevalno dostno birano xweyîno oldano dema me rojî şêşim sire girtin me me got em ê kedekê bikin di derheqê baweriya me de şêşim nûre ela nûre şêşim tiştekî wisa ye ku em pê feydakî mezin dibînin em karibin ku ji bona navê şêşim kedekê bikin di bin nûra wî de ku em vê jiyana xwe derbas dikin ez dixwazim ser şêşim çend sebeqat qewlê wî de şirove bikim ka me çima rojî jê re girtine. Di qewlê şêşims de dêje dêje şêşims bi xwe kesekî ku wisa me pê re jiyan kirî na lê me bi nûra wî re jiyan kiriye dêje mestim ji qedehê û ez lalişim ez ez laliş xudanê qubehê dê em şêşim bidin medehê dê em rabin çiqa sibe dest û çavê xwe bişor berê xwe bide şêşim dihakê ji xwe re bikin kedekê bikin ji miletê xwe re diha bikin ji der û cînarê xwe re ji kes û kesê ku. Xizm û lêzim û cîran bin jî ne ji baweriya me be ji netewa me be jî ji wan re diha bikin. Lewma dêje em wesfê şêşim bidin ka şêşim ev rojî diyarî me kirine rojiyê me ye pîroz in înşela je mestim ji dîwanê lalişe xudanê erkanê dê em şêşim bigirin îmanê. De ya şêşim tî rehîmî ti xaliqekî me ji qedîmî ya şêşim ji hemî derda tî hekîmî. De ya şêşim ti rehmanî ti xaliqekî me ji giyanî ji hemî derda tî dermanî. Maniya şêşim sûk û dêje ji rohilat hetanekî ro ava destê şêşim ser xasan û ser xava em meclis bi navê Xwedê û Tawisî Melek bûye ava. Dema şêşim ji rohilat dertê berê xwe de rojava em jî li pey nûra wî taqîbê dikin û ku berê wî bi kur be em jî xwe bi leş xwe re hesab dikin em ji mergah me em berê xwe dine wê derê ku ew li wî mer maniya ku şêşim em dixwazin bêjin em maniya wî ku şev û roj ronahî û tarî ev tişt bi navê şêşim diyar bûne. Ronahî bi xwe bi şêşim diyar bûye tarî jî lewma diqewin û beytê me de bas dike dêje Padşahê min î dirmekan e li ba ezîzê min bûye eyan e ewî necar kir erd û ezman e. Wextê necar kir erd û ezman e, ji erd û ezman re çi lazim bû dinya tarîstan e, kesek kesî nebîne, em ê çawa karibin he însanê çawa karibin ber berxwedanê û jiyanê bikin. Dema wisa got got Xwedê Teala ji dirê ji paqijiyê ji me re ciyek çêkir divê ronahiyê di nav ke. Ga bê ronahî ew ê jiyanê nikaribû berdewam bike. Şêşim anî ser danî got şêşim ji nûra Xwedê anî pê ve kir û danî ku însan karibe çavê xwe veke dinyayê bivîne. Lewma got Padşahê min dirmekan e, ba ezîzê min we eyan ewî necar kiriye erd û ezmanê. Gava kir necar kir erd û ezman e hîv û roj hîv û roj Rebbil Alemîn daxwaz kir ji bona şev û rojê anî roj pê ve danî ku însan karibe bivîne û şev û roj ji hev û dinê cida kirin got şev tariye û roj jî ronahiye. Em li ser şêşim sekinîn ev em jê re rojiya digirin qewlê wî 68 sebeqeyê ez tevî wextê min tine ez tevî ji we re ew bikim wext tine ez ê em ê vegerine ser xudana qewlê xudana bi xwe ew qewl dije destûrî xudanê malê û dilê me heye ser vê xiyalê em temaşe bikin êzîdê xwe û salê. Hatî sala serê ecêba ka em vekin derê deftera û bixwînin kitêba ege hukm neyê êziye werin lê nekin lêpa. Li hukmê êzîdê min lêpa nekin û derê defter û kitêbê xwe vekin hege hukm neyê êzîde werin serê min oxil vekin. Dêje gelî bira ez we re dêjim weye xwendkarî ney ser textê xwe ye çûye cengê şeh e. Dibê şevê dibê ştexan e em ê ji text re rakin ez dane roja li serê miletê me ve ferman li serê we jî bibe êxirê zeman e. Êzîd xudanê mala me tevayê Êzîd xudanê mala me tevayê Yêzîdî Yezdan navekî Xwedê ye ku em dêjin Xwedê Teala di beyta Tawusî Melek de dice ya Xwedê tu Xwedayî tu Ezdayî tu Xaliqê medh û senayî tu reş qendîlekî bê gunayî ya Yêzîdî Ezdan tu Ezdayî. Xwedê xizmeta te qebûl bike feqîr, siheta te xweş be û em zanin şikir qewil ba te bare û tu jî dilê te jî şikir. Ji me re gelekî sax be, Xwedê Xwedanê te ji xizmeta te razî bin û ji vê em jî spas dikin ji bo vê xizmeta dihayê te. Eger destûra te be em ê ji xwe careke dî bêne ba te, em ê hema wisa bi kurtasî ji temaşevan û guhdarê xwe re mîvanê me yê dinê jî bidime naskirin ji kerema te be. Em niha mêvanê xwe yê di dûa mêvanê me yê di dûa ilimdar, zane, mamoste şêxekî ji binemala Şêxmend û li Almanyayê serokê Meclisa Êzidiyan ya Dînî rêzdar Şêx Sebhî Nebo ye. Em bi xêratina wî jî dikin ser çava re hatî şêxê em ser sera re hatî em ê dî rez bêne ba te jî. Em têne ba mêvanê xwe yê sisiya ew jî rêzdar Pîrxelat e. Pîrxelat yek ji mamoste, oldar, ilimdar û rewşenbîrê êzdiyatiyê ye. Kar û xizmeta wî tev li ser nasîn û parastina êzdiyatiyê ye û ew vêga hê jî li Lalişa Nûranî micêwrê ziyareta Memê Şivan e. Her wisa mêvanê me çara kekê me rêzdar Şêx Zêdo Baedrî yek ji rewşenbîr, nivîskar, nivîskarê êzdiyatiyê kekê me Şêx Zêdo Saedî nivîskarê êzdiyatiyê şêwirdarê êzdiya yê di Parlamentoya Herêma Kurdistanê de ye. Ez dibêjim hûn tev de gelekî bi xêr û ser çavan re hatine bernama Çarpel Medyayê. Xwedê xêz rojiyê we û îda we ji niha ve pîroz bike. Xizmeta we qebûl be. Hêvîdar im em bikaribin di vê bernameyê de li gorî edeba êzdiyatiyê bi xêra ilim zanîna we, ilimdar û rewşenbîriya we, şêwirdarê me û hinek ziyanyarê girîng li ser wate û pîrozkirina îd û cejna Şêşims wekî Feqîr Kalo jî niha kerem kirî û xwedanan Îda Êzîn û çend pirsgirêkên parastin û pêşxistina ol û civaka me ya li Herêma Kurdistanê de heye û derveyî welat de hene em em bidine naskirin. Her wisa hêvîdar im ku hûn temaşevan û guhdarên rêzdar jî vê bernameyê heta dawiyê guhdarî bikin. Biwirin wekî hûn dibînin bername tije ji kir Xwedê bi emrê elimdarê me re be em ê silav û rexne û peyamên we jî heta ji me bê dawiya bernameyê de em ê pêşkêş bikin. Ez îro bi tenê me ez wê yekê hêvî dikim ku hûn sebir bin me re jî heta ji me bê em ê hewl bidin van Pirs û bersivê we jî bi bi rêzdara mêvanê me re bidine xwanêkirin. Vêca temaşevan û guhdarên hêja niha bira bila şê mêvanê me rêzdar Şêx Sebhî Nebo bi xêra navê Xwedê û Xwedanê xwe kerem bike, silav û pîrozbahiya xwe ya ji bo hemû êzdiyên di wextê fermana de şehîd bûne Bermayên wan neçar bûne, dev ji mal milkên xwe berdane, koçber bûne. Tevî hemû mercên giran jî rojî ji bo meznaya Şêşims xwedanan ezda girtine, cejnê wan pîroz kirine, wê bi xêr sibê jî îda wan pîroz bikin. Kerem ke şêxên tu jî pîrozbaya xwe kerem ke. Êvara bi xêr û xilmeta we giya qebûl û îda we pîrozî be, îda xêr û silametiyê be li ser we û ser miletê me û xêrxwazê vî miletî. Xilmeta te qebûl feqîrê min. Îzna we ema ez ê di sebeqa ser ev îda êzî ye û êzî jî navek ji navê Xwedê ye bi destûrê Xwedê û îzna Şêxadî. Dibê Siltan Êzî padişe ye 1001 nav li xwe danaye navê mezin her Xweda ye. Navê Şêrîn Siltan Êzî de derketiye li qelema dawî de Xafila Enkarin got me nedîtiye. Xafila Enkarin got me nediye Siltan Êzî surra melekê beriye li nav xasayî sur mixfiye. Li nav xasayî mixfî sirre ew nûr e bi rengê xwe dixemile ew wî xwe efirand bû dur e. Bê dibe bir me dîwana padşiyê min î ekber min wêrê dî xaşî û şahî def û şibab saz û mexnî tembûl axrer 70,000 û xas û qelender sikinî li ber kursiya Siltan Êzî li ser Nûr ji kesk û sor û spî û zer, tev de hilêl û dur, yaqût û berî, pîrozî, cewher, ji ber dişê 70,000 weter. Hemû nav û dikarê Siltan Êzî Şêrînî Şerîf têne der. Dur kasê ji qudretê durrî durreka zer. Saqî Siltan Êzî ye dolecî padşê min î ekber. Min wêrê dî xaşî û şehî def û şibab saz û muxnî tembûl axrer. Ew cindiye diçîne dîwanê Siltan Êzî ê rûyê vê dinê rêya mezhebê xwe birin ser. Şêxadî temam e. Xwedê û Xwedanê we razî be şêxê min rojî û îdê we jî pîroz bin diha û xizmeta te qebûl be rama Tawusî Melek û Xwedanê te şêx me li ser rihê miriyê me û tevaya miriyê we be jî. Xizmet qebûl be şêxê min. Destûra we be ez ê niha biçim ba pîrê me Pîr Xelat kereke birêm tu jî bi xêr hatî bi xêra navê Xwedê û Xwedanê xwe silav û pîrozbayiya xwe ya ji bo me û hemû êzdiyan pêşkêş bike. Destûrî navê Xwedê hêvara we bi xêr, pêşiyê de hêvara Îda Siltanê Ziya, ez Îda Mîrê Şêxa, Babê Şêx, Meclisa Rohanî, Koçek û Feqîr û Extiyarê Mergehê û yêt Êzidîya li dinyayê û çend Êzidiyên me heyna ê li hemû dinyayê, taybet wan kesan ê di rojî girtîn, ê di rojiyê Şêşim girtîn, ê di rojiyê Xwedana girtîn, ê di rojiyê Siltanê Zî girtîn. Xwedê û Siltanê Zî dû nûra Şêşim rojê di hemûa qebûl bikat, bi wan xêr binvîsê. Ew 74 firmanê di hatîne serê vî miletî ku ev rê bernedayîn û ola xwe parastîn, ev ad û teqalîd, ev reh û rîşal, ev dab û nerît, ev rê û rismên pîroz, ev ferzên heqîqetê û yê terîqetê û yê ebadetê li ser xwe qebûl kirîn û cihîne û selingê xwe sekinîn û giheştîne vê qonaxê heta îroke roj em jî wê di vê qonaxê de cejna wan û îda wan hemûa pîrozî bêt û Xwedê bikat çî kesanê rojî girtî rojê wî qebûl bikat û we jî em sopasiya we ji dikeyn û destxweşî li desteka Çarpel Medya ji dikeyn bo vî karê pîroz her wextekî hebit hemû helkefta ji da van bernama ser êzidiyatê tîne derê bo êzidiya û bînera Xwedê rehmekê berdete erdê Xwedê bo vê cîhanê xirê û vî miletî jî û înşellah Xwedê û Siltanê zî bikete îda xêrê û tifaqê û tebayê û xweşiyê û silametiyê û aramiyê bo miletê me û bo hemû dinyayê jî. Rojiyên me rojiyên xêrê ne, rojiyên me rojiyên bereketê ne, kesanê ev rojî ne girtibin, çengo ilmê Xwedê dibêjin malê baba dûrên, jêlî Misrê pişt hev be'rê dikûrên, belê xelatê şêşêm, ser milê mêra bi nûrin. Çî kesanê ev rojî girtibin û çî kesanê rojiya bigirêt, bi navê Xasa, navê Şêşim, navê Êzî, hemû vedigerên bo Xwedê, înşellah xelatê Şêşim wê serê wî de û Xwedê we hemû silamet biket û vî miletî jî. Xwedê Xwedanê we ji we razî be pîrê min, dua û xizmetê we qebûl bin înşellah bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek û rama Xwedê li miriyê me teva be. Ez niha hêvî dikim şêwirdarê me yê rêzdar Şêx Zedo Baedrî jî kerem bike bi xêra navê Xwedê û Xwedanê xwe silav û pîrozbayiyê xwe yê ji bo hemû êzdiyan rojî girtine û li jiyanê de li Herêma Kurdistanê te gudarî dikin kerem ke li hemî cîhanê ne li tenê Herêma Kurdistanê bibore tu jî peyama xwe bibêje pêşîn birêm tenê peyama pîrozbayiyê. Şêx Sedo. Pêşê dibêjim destûrî nav belê belê destûrî navê Xwedê û Tawusî Melek. Alo belê belê. Alo. Kerem ke bira em te gudarî dikin. Qurban. Em te gudarî dikin Şêx Zedo kerem ke. Destûrî ne destûrî navê Xwedê û Tawusî Melek piştî sê rojê îbadetê û hêvara Îda Giran, Îda Sultan Êzdî, Îda Êzdî Şerqê Şamê pîrozî dikein vê îdê û civata ruhanî û hemû pîrozî dikein vê îdê Xwedê û Xwedanê vê îdê dixwazîn li Êzdiyê me êt Kurdistana Sûrî bikete xêr ji vê tengaviyê derê xit îda hemû dernek û malbatê te Êzidiya li Hindiran û li Amerîka û Ewropa û Ustralya û her kulîşkeke vê dinyayê îda wan pîrozî dikeyn. Spas niha wekû cenab wekû cenabê te gotî. Ez niha wê li Hewlêra paytext li Kurdistanê rasta sibey îda roja îniyê jî belê bênvedaneke fermî ya bo hemû Êzidiya dam û dezgeyê di herêmê de çar îdên me yê resmî hene ev îda û îda sersalê û îda çilê havînê û ya çilê zivistanê hikûmeta herêmê bo hemû Kurda û kirîna îdê fermiye nexasma îda sersalê herêm hemû ya bên vedaya têda. Ez amade me amade me li ber bêjim ez amade me li ber li ber pirsê we her êkî pirsiyareke xêrê hebit xizmeta we de me. Saet xweş Xwedê xizmeta te qebûl ke birêm ji ber ku wextê wextê birayê me û elemdarê me Şêx Sebhê nebû hindik ev rastî me yanî ew jî ji bo xatirê îdî û ji bo xizmeta wî nake camê jî texsîr nekir bi destûra we be em ê niha pirsê xwe pêşîn ji Şêx Sebhî Nebo bikin û bila ew jî kerem bike pirsê bersivê pirsê min li ba xwe li ser hevûdinê bide em wisa agadar bikim ku pirsê min jî wekî ku hûn dizanin min di nava van 50 salên berhevkirin û lêkolînên xwe de dît ku şêxê min mixabin piraniya ilimdar, zane, rewşenbîr û oldarên êzdiyatiyê bi rastiya sir û keremetên riknên îmana êzdiyatiyê yên ku ji aliyê milyaketan ve hatine danîn fam nakin. Lewma jî her yekê ji wanê re destpêkê destpêka dîrokê û kevnariya rojî eyd û eyda êzî û hev û dinê ji hev û dinê cude didine xwedêkirin. Pirsa min ji cenabê te birê min weke ilimdarekî êzdiyatiyê û serokê Meclisa Êzidiyan ya Dinyayê ya Dînî bibûre li Almanyayê Tu dikarî ji me re bibêjî ka rastiya dîrok û kevnyariya rojî û îda êzî ji kengî ve heye û ew bi kîjan nîşana ve girêdaye? Ev yek. Pirsa min e duduwa ji xwe te li ba xwe nevisandiye şêxê min. Pirsa min e duduwa jî tu ji me re bibêjî çima êzidiyên li herêma li her devera cîhanê hene Gelek îd û rojî rojiyên xwe ne di wextekî de pîroz dikin û ya dawî jî şêxê min bo ku te got wextên bikê me ema wisa ser pirsê xwe bikin me agedar kiribû. Peyama cenabê te weke serokê Meclisa Êzidiyan ya Dînî li Almanyayê ji bo yekbûna hesabê salnama Êzidiyetiyê Ji bo ku zanîn û zanîna ilimdar, zane, rewşenbîr û oldarên êzdiyatî yên ser wexta pîroziyên rojî, îd û erefatan bibine yek, çi ye kerem ke birê? Belê mamoste, xilmeta te qebûl. Dîsa ez pîrozbayê miletê xwe dikim. Rastî va wextê de jî miletî wexteka zehmet re derbas dibe. Heger ê ma Efrînê ne û ê alê ê roj ava gî û ê Libnanê û her kesim rastî lê şukur ji Xwedê re ev bi hezarê sala em mane em xêra Xwedê û Xwedana mane xêra sirr û kerametê mane û tiştê didiyê em xêra ev rê û resmê me mane. Îro me rê û resmê xwe berda bi seda ferman hatine serê me. Hege her fermanek bata serê me û komkojiyek bata ya goçberiyek bata me rojiyê xwe berdan û me rê û resmê xwe berda niha em hinda bûna. Şukur ji Xwedê re heta niha ew yani rê û resmê me hene û em ê hebin ê Xwedê. Rojî mamoste gelî guhdara gelî bînera Rojî her miletekî de heye bi rastî em lê em xwe heyrîne lê hema bi tiştê wekî naskirî û tiştê sê ve tê girêdan wekî tê gotin divê Adem sê rojî digirdin xwe em ne bes ez xwe re qala miletê din dikim Mûsa dîsa sê rojê digirtin çele digirt rojî kevnare zêde kevnare lê ême em wekî êzdî wek me îmaniş qewle Ev rojiye destpêka kewn çêbiyê. Destpêka kewn çêbiyê kanûnê de çêbiye. Kewn durust biye û wê wextê de jî em çawa zanin ew em werzê salê re zanin. Wextê werzê salê roja tewra kiniktir em zanin. Û wek yanî roj diqulibe ya zivistan dest pê dibe. Ev rojiye destpêkê de ji ber miletê me ne tiştekî ecîb e yanî em navî şêxo hatine naskirin, em navî pîra hatine naskirin, navî şemsaniya, navî dehenava em hatine naskirin ji ber miletekî kevnare ev tiştekî yanî ez dibînim wekî bê normal e. Hicar ev rojiye wextanî destpêkê de ê me wekî dîrok tê naskirin û qewl de jî xuya dibe destpêkê de şîd de ya şedîd de hatiye ve rojî hatine hesabkirin û şedîd xwe ya şîd xwe ve hesabe kiriye yani ve hesabe ser histêrka kiriye. Ev stêrk bîr û teraz û qorq wene derdikevin wexteka salê de lê wextênî derna ava ev sê rojî rojiya de hinda dibin yani wene jî werza salê ve girêdayî ye. Dûre bi navna din rojî hatiye naskirine. Ême wextê min tiştek got ez kanim delîl bêjim, isbat bêjim. Berî dikar bi xêr me got Siltan Êzî padişah ye, 1001 nav xwe dane navê mezin Xweda ye. Siltan Êzî navek ji navê Xwedê û xuyabûna Xwedê ye. Xuyabûna sirra Xwedê ye. Îcar berî ew sirre Şamê da heribibe. Berî we sirre Şamê da heribibe li vêrê qewlê Nesra heye. Qewlê Nesra ez ema bes ez sebeqekê bêjim wekî ema ez isbat bikim. Bi destûrê Xwedê dibê Nesra got sibeke ji xewle de min dî dewrêşek hate mala me de got Nesra wa erkana ber me de. Got êziyê da herbe wexta te got erkana ber me de êziyê da herbe wexta te de. Vende wextanî berî êzî da herbe û êzî mala Nesra de da herbiye vene Bisra Şam de da herbiye. Îcar wê wextê de rojî ser şêşems bûn. Ew sê roje şêşems bûn. Wekî isbat û delîl niha xelkê welatê xalta û roj ava heta roja hîro em sisêya digirin û em dikine eyd jî yanê. Ev jî delîlek e. Û heta niha jî yanê xelkê me î xaltî î heta î yanê î Şengalê jî heta roja hîro ew jî sêya digirin û dikine eyd dikine cejn yanê. Ev jî yanê delîlek e. Me got delîlê ewilî wextanî sirra êzî Şamê dahir bîye û mala Nesra de dahir bîye. Nesra wekî divê keçikeka Şemsanî ye. Dûre wextanî wek em yanê divê serî ke'nî û yanê wekî Laliş serî ke'nî ye û em jî wek terefîn em aliyekî din in lê em ser sîstemê xwe berê man. Niha em xelkê welat xalta wele rojava em ser sîstemê xwe berê man. Dibare rojî kevnar in, rojî wexta şedîd de heye û berî şedîd de heye jirkî yani êzdî hene ve rojî hene. Lê rojî çima şems re em digirin ji ber berê rojî ser şêşems bûn. Dîsa qewlê piştperda de sebeqe hene xuya dike ilimdar hazir in wê zanibin jî dibê ew kî mêr bû şemsê êzdî navê xwe dayê. Yani navê xwe ji ber sirra mezin wextênî sirra mezin da her dibe êdin ber diperisin yani xwe dadixin ji vê re. Ew yani ew jî delîlek e. Elê rojî wek yani îbadeteke noeke jî yani wekî rengek ji rengê îbadetê ye yani kesin dibê rojî ji bo çi ye roje wekî çawa cileka gemarî be dûrî we yani yek bişo vene jî ê me cidabûnê me û milet yani miletê din û diyanetê din çi ye ê me em tiştekî xerabî dûrî we em bikin tiştekî şaşbûnî em bikin em dibên em pê nefsa xwe çûn em pê aqilê xwe neçûn loma wene girtbûna nefsê ye em wê nefsê girêdin û wek xuyabûnê jî wekî yanê alê histêrka va jî me xuya kir wekî werza salê diqulbe zistan dest pê dike alman dibê vînta zome venderong yanê ya ereb dibên inqîlab şetewî Yani vê wextê de jî ji ber eydê me jî piranî yani gelek eydê me werzê salê ve girêdayne wextê werz diqulbe. Îcar ev jî yek ji wan e wekî me gotê rojî nîzîkbûna Xwedê ye mera miletê xwe bihese mera birçîbûnê bihese mera yani nefsa xwe biracîne mera şaşbûne kiriye îcar venekî yani rojî gelek tişt hene wekî me gotê wekî Alê ezmanî ve jî yanê ev sê stêrka ve girêdayîne we stêrke jî wext wexta xwe ye. Ew ji bo. Ji bo hesabê me, hesabê me bi rastî em miletekî kevnar in yanî em miletekî kevnar in û û em ne hewce pê miletê xelkê herin û em dilê hevde xweş mekin û û ya ser tiştekî neheqî em bêjin. Heqiyê gerek em jî aciz mekin bi carekê de. Heta sala ev tişte gelekî ez zanim gelek êzdî jî wê xwe aciz bikin ev vê gotinê bêjim lê vene heqiya Xwedê ye û ez ê isbatê bidim, ez ê isbat û delîlê bidim. Heta sala 1667 bûn yani 1067 de dikare bi xêr goçek birîm biye xitiyarê mergehê. Wextên yekî mirî di berê şer û keramet dibiye xitiyarê mergehê, vê re nedigotin baba şêx, digotin xitiyarê mergehê. Wê wextê de, wê wextê de refekî kuliya hat. Refekî kuliya hat, xelkê me çûye cem, em kan bêjin, yani xelkê behşîxa û Behzanî behşîxa çûne cem got em bi sir û keramet vî refî ser me bidê ale. Îcar salfa dirêj ez naxwazim vê salfê bêjim û bila kes aciz mebe ez ê niha delîl bêjim. Wê wextê de xelkê behşîx û behzanî niha pîrxelatî hazir e û pirs kin yanê ez xwe çimê wê derê win yanê êzdiyê me dibên hesabê bavê şêx hesab neyê bavê şêx e. Hesab ne ê bavê şêx e, hesab ê pêşîmamê Behzanî ye. Yani hesab ê pêşîmamê Behzanî ye. Ê yani niha erê. Wê wextê de hesabê xwe başqe kirin, hesabê xwe başqe kirin û xitiyarek jî darî. Niha delîl di delîl hene. Delîl hesab ne ê bavê şêx e. Niha ez jî sala çûnî wê derê hazir bûm. Hege xitiyarê biborînin. Pêş îmam hat hetanî rê û resma dest pê kir. Bavî şêx û min xwe gotina min gotê min got vene jî ne ne hesab ew jî pêş îmamê îş pêş îmame got na ew pêş îmamê bavê şêx e. Lê got pêş îmamê êzdiya pêş îmam Farûq e. Hîja pêş îmam hat bila kes aciz mebe. Yani ji bo win mebin hesabê bavê şêx hesab ne yê bavê şêx e. Ê behşêx û behzaniya ye. Hîjar wana nav êzdiya gî de Ê welat, ê Sûrî, ê dera xitiyar tune. Bes xitiyarê Behzanî heye. Wê wextê de cida bûn û hesabê xwe başqe kirin. Yani ev ne tiştekî heqiya Xwedê. A didiyê me îman û qewl e. Em ê niha binêrin wekî çawa qewl û û û û tiştê me binê hevdu were lê mê. Qewlê me timî 13 roje re. Destûrê Xwedê dibê dibê sirra paşê hate hindave li şems û fexrê mêra kirbû silave lê sêzdî hezêranê vegerî bû tave. Sêzdey hezêranê. Sêzdey hezêranê gereke roj were wekî îro ya sibe bîstî mehê roj biqulbe. Zivistan dest pê bike. Sêzdî gereke sêzdî kanûnê be jî. Sêzdî kanûnê na îro îro hejdî mehê ye. Hîro hejdî me heye, 14 yekî me heye. Yani hîro çarî me heye. Gereke sêzdî me heye be. Rojî çawa ye? Rojî yekî kanûnê test pê dibe. Yekî kanûnê. Niha feqîra yekî kanûnê girt û îro hejdî me heye, hejdî me heye. Win pirs kim û telefonî feqîra jî kin ez ne piştgiriya vê dikim heqiya Xwedê. Îro gûr hesabî feqîra hîro sêzdî me heye. Û û sebeqe dibê sêzdî me heye vegerî bû tave. Hege sêzdî kanûnê be, sêzdî adarê be tim sêzde. Sêzde gûr hesabê xerbî gereke 20 bin 21 bin. Yani hesabî feqîra nîzîktir e. Dibare ve hesabe wextanî wextanî goşek birîm dikar bixêr xelkê me behşîq û behzanî û heta roja hîro em qala hesêb dikin kesek dengê xwe nake birader dime behşîq û behzanî ew dibê na ê me şerqî ye. Ê şerqî mamoste û gelî guhdarawin kan binêrin jî destpêka dewleta împeratoriya Romaniya sala 735 berî Îsayê. We salname çêkirin wexta destpêka dewleta xwe ava kirinê Rom. Û Rojhilata Navîn vê re digotin Bîzantî. Sala çel û şeşa berî Îsayê dîsa Yulius Qeyser, Yulius Qeyser, Roma dibê ve kelenda şerqî a Yuliyanî ye. Yulius Qeyser sala çel û şeşa dirust kir. Ma sala 1582 ewene ger gorî hat cida kir. Bî hesabê şerqî û xerbî, kenîsa şerqî û xerbî. Yani bila heqiya Xwedê be ve hesabe ê şerqî neyê me ye. Yani vene tiştekî heqiya Xwedê û ne gûr qewle jî yani wek ez dibêjim wextê em vegene dîrokê kitabê katibekî heye navê xwe Amir Henna Fetûhî ye kitabê xwe de dibê El Kildan Minzu Bid Ez Zeman. Wir de dibêje dibê destpêka salnama ewil de hatê çêkirin dibê 5300 de berî Îsayê hatiye çêkirin. Yani 5300 2024 jî têke ser yani ew wene a xaltiya ye. Yani niha mesela xaltî xaltiya jî dewleta xwe hebû împaratoriya xwe hebû. Yani wekî vir de xuya dibe mamoste vene hesab ê me hetanî hetanî 1600 min 11 jî kiriye hezar û hezar û şêst û hefta heta hezar sala hezar şêst û hefta dikarim xêr goçek birîm bûye xitiyarê mergehê wê wextê de hesab cida bû heta wê wextê êzdiyê me hesab yek bû lê ez nabînim wextênî ez em îro dibînin yani îdê mesîhiya ew jî di îda dikin ew jî di hesaba dikin tiştê girîng ez dibînim hesabekî ye tiştê girîng ez dibînim yek rojiya xwe bigire Yek rê û resmê xwe bermede lê ev hesab ê êzdiya şertek şertek şertê dîn wextê yek dîn be gereke salnama xwe hebe. Gereke salnama wana taybet hebe. Ne pê ê şerqî here û ne ê xerbî here. Erê mamoste heger pirsa din jî te got peyama te. Ez ê ji vir de bêjim nêrîna xwe bi kurtasî me wisa gotinekê bêjim eger hesabê me di do bin hesabê me sisê bin em nikarin yekîtiya êzdiyatiyê bi gelê din jî bine bina bawerkirin em nikarin îro di nava Almanyayê de dibînî çiqas zehmetî hene em nikarin li eyaleteke Almanya îro bi serê xwe êzdiyatiyê dersê êzdiyatiyê û salnameyê êzdiyatiyê em bêjin rawestgehê êzdiyatiyê tatîlê wanêka nikarin bikin. Em ê pirsa me ya dawiyê saet xweş tu kerema xwe wê jî bibêjî bersiva wê nake. Bo bimne yek çi lazim e pêwîst e. Belê. Ji bo ku em karibin van hesabê cûde û ji bo van rewşenbîrê zêde ilimdarê ku ji hev û dinê cûde her yekê ilmekî dije, her yekê di salnameyekê dije, her yekê ji ji bo çi bo wênakê îro weke komela we wekî meclisa we û çi pêşniyar dikî yan çi karin bikin? Ev biraderê birayê me û hostê min ez dihesibînim Pîr Xelat û birayê xwe yê mezin e dihesibînim. Pîr Xelat î hazir bû ji heft sala de me dest pê kir ez bûm Pîr Xelat bû gelek em heval bû hevalê hev dibûn bi rêya WhatsAppê em wekî gotinên xwe yek kin. Bi rastî wê wextê de me grûbek çêkir navê xwe pirsa dînî bû me pirsek dikir û hîcar her yekî gûr tiştê zane gûr qewl bersiv dida. Gelek me fêde kir û wê wextê de jî hin bi hin we fikre serê min hebû ez rêxistina ku ma oldara çêkim bes a oldara be. Ê me wek hinek dibên meclis ne me meclisa ruhaniya cida ê me tiştekî olî ye. Em karin navê meclisa Êzdiyan xwe kiriye birê navê meclisa Êzdiyan. Belê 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 tiştekî olî ye meclisa Êzdiya olî ye ne a tiştekî din e. Meclisa Êzdiya olî ye û rast e endamê xwe herî îsanekî Êzdî î kî derê be jî kane têkevê. Erê îcar ve meclisa me çêkir ji bo çi mamoste gelî bînera ji bo çi ji bo gotina me em kanibin bikine yek. Li ber de me çend pirsgirêk me gî bersifê danê. Me bersiva wanê danê. Lê me mişkila me çi ye? Problema me çi ye mamoste gelî guhdar gelî temaşa. Problema me em ser dil dibêjin. Li vêrê wextênî em ser dil dibêjin baş e lê tiştekî hey em nizam bi erebî dibên îçtîhadê şexsî. Bi zimanê me jî belkî em dibêjin yanî gûr fikra xwe gelek tişt yek şirove dike. Ev mişkila mezin e. Niha niha ez naxwazim kesî nav bikim. Niha me wextanî ve meclise çêkirine biye sê çar mehe berî niha hinek derekê em kom bûn wekî semînarek dan hevalê min sê çar tişt dervey destûrê meclisê gotin. Û wanî weqaandê ser wekî tiştekî yani wekî hema em bêjin mesela dîn. Yani yekî jê pirs kir got me dîn dînê me dîn şerfedîn e lê şerfedîn ji dînê me ye. Îcar wî got dînê me êzdî ye. Yani vene hema yek ji wan e. Û winî weqaandê wekî dînê me şerfedîn e. Yani vene pirsek yani. Dîsa mesela ser kitaba pirs kir yani dîsa bersiv yani şaş têne dayîn. Ji ber wê yekê em dibînîn wextênî îro. Ez ez tiştê ez pê karim ez ê bikim. Wextanî ve meclise îro kî be, kîjan dixwaze were bibe seroketiya vê meclisê bibe, ez xulamtiyê miletê xwe me, xulamtiya dînê xwe dikim. Kî dixwaze îro bibe serok, ez dest jê berdidim û ez ê xizmeta wî bikim. Xwesteka min, xwesteka min gor îmkaniya min em kanibin me tiştinê gelek pirsgirêk me cewab danê. Yek ew dûrî navê melayîka melayîkê şerê û tiştê sicûda melayîka yan tiştê ve Me got mijar gelek ji kir êdiyatî bare yanî seheta te xweş û batê ji kir gelek elm heye. Ev xalê vêga me danîn ji bo ku dor were mêvanê me dinê jî û ji bo ku te got wextê me tune em ê nikaribin wan mijarê bikî. Ema di deqiqa ez ê xelas bim mamoste ji kerema te. Tamam ev xwasteka me vê meclisê de her însanekî êzdî em xwe re şêwirdar jî dihesibînin û em ê kêfxweş bibin, em şaşbûnekê bikin, ji me re rast bike û hege dilê yekî be jî em dixwazin ve meclisa a êzdiya gî be ji bo gotina me yek be, bersiva me yek be. Dubare mesela hesabê me, hesabê me ê durist ez bêjim, hesabê me durist ne ê şerqî ye. Ê şerqî ê ê dewleta Romanî ye, hesabê êzdiya hesabê feqîr pê derin ew hesabê ney feqîra jî. Îcar xwasteka min ji miletê min, ji miletê me êzdî em kanibin tiştê şexsî, tiştê bercewandê xwe şexsî em bidine aliyekî wextanî ez bibînim îro te xizmetî vî miletî dikê ez ê dest bidime destê te û em ê tevî hevde xizmetê vî miletî bikin. Lê wextênî em nefsbilindbûna bikin û çavtengbûna em tiştî em nikanin bikin. Ez dibînim Ez dibînim tiştê dirist em ey gava ewilî me ke min û hevalê xwe û xêra camêrê wekî pîrxelat û me yî çêkirê, me yî rêxistineke xwe dînî çêkirê û me esasekî daniyê em erê ve meclisa vekirî. Xwedê xizmeta qebûl bike wekî gotî mijara mijara meclisa êzdiyan ya dînî mijareke cûde ye. Ew wexteyekî tu kerem bikî Tu bixwazî em dikarin ser wê jî bi taybetî bernama çêbikin. Lê me îro dixwast yanî bi rêze ew kêve wekî te kerem kirî te got wextê me tune me ew sê pirsê xwe tenê ji te kirin te jî bersiva xwe da seheta te xweş. Eger tu bixwazî şêxê min destûr tu karibî û tu bixwazî wextê te nemabe tu karî niha jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdarê me bixwazî ji elimdarê me bixwazî û em ê bernama xwe dewam bikin. Tamam gelî camêra gelî temaşa hege min şaşbûneka min heye tiştekî min heye qusûra min biborînin tiştê min ez zanim min got tiştê dîn de derdikeve min got û ez hêvî dikim wekî divê dilê we be û ev heqiya Xwedê camêrê wekî pîrxelat û hostê xwe em elimînê ev e yanê û sala xêr û xweşiyê be sala xêr û xweşiyê be miletê me yî rojava jî ew jî silametî heqê xwe bistîne û her yekî goçber biftile serwarê xwe û hêviya min miletê min rê û resmê xwe bermedin hege timî ferman werin çi werin em rê û resmê xwe bermedin sala xêr û xweşiyê be bi min xweşiyê de. Oxirete ya xêrê be ser serê me rahatî ser çavê me rahatî şexê min Xwedê xizmeta te qebûl bike. Belê rejiya me kerem bike niha wê vîdeo klîpa me berde ser ekranê bila sê deqa jî vîdeo klîpa me derkeve. Îda Êzdî bi xêr hat, Îda Êzdî bi xêr hat, ser seran ser çavan hat, ser seran ser çavan hat. Ji we hêvîdar im ez, bi hev re bikin xebat, ji bo hev bikin xebat, bi hev re bikin xebat, ev weziyet ji bav û kalan hat. Ji we hêvîdar im ez, bi hev re bikin xebat, ji bo hev bikin xebat, bi hev re bikin xebat, ev weziyet ji bav û kalan. Êzdî şêrîn e, Îda Êzdî şêrîn e, weke gulek evîn e, nîşana wê rengîn e. Ku hûn tev bikin xebat, ji biçûka re xêr tîne, ji mezina re xêr tîne, bo gelê me xêr tîne, wê azadiyê ji bo me bîne. Ku hûn tev bikin xebat, ji biçûka re xêr tîne, ji mezina re xêr tîne, bo gelê me xêr tîne, wê azadiyê ji bo me bîne. Ji we hêvîdar im ez, bi hev re bikin xebat, ji bo hev bikin xebat, bi hev re bikin xebat, ev weziyet ji bav û kalan. Ji we hêvîdar im ez, bi hev re bikin xebat, ji bo hev bikin xebat, bi hev re bikin xebat, ev weziyet ji bav û kalan hat. Heya kengî ez bikim gazî û bibêjim, derdê nava dilê xwe ji kî re bibêjim. Îsal pêda serê geran ez ker û gêjim, bê zalimê çima nayê dilêm kiriye birîn. Bê zalimê çima nayê dilêm kiriye birîn. Ev hesreta nava dilêm lê tebû girîn. Ji girîna çavê min were mîn. Belê, temaşevan û guhdarên hêja, elimdarên me yê rêzdar, bernama me dewam dike. Em ê niha jî sebrê ji temaşevan û guhdarê xwe me destpêkê de xwestibû elimdarê me wisa ji kiriye bi sebrin. Em ê niha jî dorê bidine kekê me Şêx Zêdo Baedrî. Ew jî Xwedê xizmeta wî qebûl bike. Ew jî xizmetkarekî me ye, şêwirdarê me yê rêzdar. Em hêvî dikin tu bersiva pirsê min wekî min ji bav Şêx Sibê jî girt, yanî ez nav re naxwazim biaxivim şêxê min. Tu bersiva pirsê min yek bi yek tu li ba xwe xal bikî û tu bersiva wan tu ba xwe xilas kir û pêşkî ez ê dorê bidime mêvanê meydanê. Te wek şêwirdarê Êzdiyên li Herêma Hikûmeta Kurdistanê dimînî, xwe ji bo mafê me teva Êzdiya te xwe fêda dikî, em spasiya te dikin, cenabê te dikin. Em dijin saeta te xwe ji bo karê te, xizmeta te, ji bo tevaya Êzdiyên cîhanê. Em hêvî dikin tu wekî bi gotina te tu bibî siwarê heqiyê û ji bo tu kesî jî peya nebî. Ev gotin ya te bû, me ji ba te bihîst. Vêca bi destûra te ve birê min, em ê bi ez ê pêşîn çend pirsê xwe li ser hev û dinê cenabê te bikim. Wekî min gotî, keko tu dikarî ji me re bêjî ka ola Êzdî ji ken ji kîjan wextî ve di nav Herêma Kurdistanê de weke oleke serxwe hatiye naskirin? Yek. Di du, çend oldarên Êzdiyan Êzdiyan yên xizmeta olî Êzdî dikin niha di nav hikûmeta Herêma Kurdistanê de meaş digirin. Sisê, çima fermîbûna mafê kota ola Êzdiyan, Êzdiyatiyê di nav Parlamentoya Herêma Kurdistanê de nayê naskirin? Ji ber çi hîn zêde hewldanên rizgarkirina Êzdiyên di destê DAIŞ'ê de mane nayêne kirin li Herêma Hikûmeta Kurdistanê û ew ewlîkariya Êzdiyên ku eva serê 10 salan di bin çadira de dijîn gelo ji bo ewlîkariya wan zêde xizmet nikare bê kirin û bi dîtina te birê min şêwirdarê me yê rêzdar bi dîtina te jenosîda Êzidiya hîna berdewam dike anîna. Kerem ke bira bersivê xwe bide. Alo. Belê kerem ke. Careke din êvara we hema bixêr tême destê oldara ez wek Kurdekî Êzidî wek pêşmergek wek şêwirmendek li Hewlêra paytext û carekê caran Hisên Beg paşayetî lê kiriya. Ez gelek wextê we nagirim, ez dikarim bi we behs bikim ji sala 1921 piştî Osmanî ji ba me şoyn dewleta Iraqê ya nû çêbûy û paşayek bo Iraqê ji Erebistana Siûda îne. Mixabin her ji wî wextî ve û hatana gundêt Êzidiya dûr kirin ji cada, dûr kirin ji kehrebê, Mûsil Mûsil lêkirina jehr her babekî me kalekî me çoba Mûsil qalkêt jebeşa qalkêt gindora lêd dan bab û bapîrêt me egerêk çoba tixtorî yan çoba ciyekî xurtî îmza wan jê werdigirtin behrabitir gundêt me êd Baskê Şêxa êd Şingalê êd dewr û berê Tilkêpê ji Milkaniyê xandin kirina ser navêt Ax û Begêt Mûsilya. Ya min li bîra pêncê heyva pênc Pîrxelat bi tişt min zan sala 1975 darê zorê gundê Êzidiya ê Baskê Şêxa devera Hevêriya Girêpanê ê Şingarê hemû ji me standin zarokê me ser têştê ser firavînê rakirin û Ereb înan darê zorê û kotek û tiveng. Ez dibînim eger em bên sala bîstê heta şêst û nehê êk qaymeqamê Êzidî hate danan mixabin dibêjin Şehîd Hecî Mado ew jî bi qederekê birin û nav xwe de hinda kirin. Her careka ez vê peyvê dikim her careka çirayê Kurdistanê geş bibit her careka dara Kurdistanê geş bibit helbet dara Êzîdxanê geştir lê dibit. Ez vê dibêjim ne qenciya Kurdistan me diket û ne minete belkû em kulturê wan ên em mîratê bav û bapîrê wan ên. Eger em bên û behsê Perlemanê Kurdistanê bikin sala 1992 bo cara yekê rehmetî Xêrî Beg hate hilbijartin tê de pê re rehmetî Îdo Babe Şêx pê re rehmetî Pîr Xidir Silêman pê re Miryem Babe Şêx pê re rehmetî Şêx Şamo pê re Hazim Mîrêno pê re xwişka Hediya pê re ya niha bi vê îdê pîrozbaya vê dikin ku endam parlamentoya me ya nû û Îzzeddîn Baqesrî me ji bîr kiribûn. Her hosanekê me çendîn wezîr û qaymeqam û rêveberê giştî danîne. Ez careke dî dibêjim ne mehna wê ev tişt neçêbûne êzdî geştine heqê xwe ye. Ez wek pêşmergehek, ez wek rawêjkarek, wek karmendek, wek êzidiyek, wek dûnavek ez berî her kesî mafê êzdiya dixwazim, ez dixwazim lêborîna giştî êzidiya bête kirin ji ber firman û enfalê hatîne serê me 74 her çende behrabitir firman Kurd, miletê Kurd ew jî rezîl bûne ne hakim bûne belkû minefiz bûne. Ew birayet me yê Kurd her kesekî dibêje nan û av darê zorê şîrî gotekê bisilman bûne wek vê firmana me ya Daîş belê hingî medya kamera telefon înternet nebûn û dengê me bigehte vê cîhanê. Ez dê bi kurtî bo pirsa cewabê te dim Hes min were miletê me yê Êzdîn û kesê 100,000 bitir wê di kempa de navegerête Şingalê ye niqerde vegerêt ji ber ku gelek hêzêt ne şer'î wê çiyay rêkê nadene av biçit rêkê nadene kehre biçit rêkê nadene emn û tenahî biçite wê derê. Rical dînê me, rical dînên me wekû ey meaş kirîne rojê çarşemba çirayê xwe hil dikin dîsanê ke ez bêjim ne mineteke wekû qeşa wekû melayên bisilmana wekû ê kakeya ê zerdeştiya. Ji bo vê firmana dumahî behsê kekê Kemal te behsê firmana dumahiyê kir deyk û xwişkê me yê dikevtine destê DAIŞ her ji roja ewil were baweriya te bêt cenabê Nêçîrvanî cenabê Nêçîrvanî li ser televîzyonê got her deykek xwişkek bête kirîn eger me pare nebit ez ê qemîsê xwe lê bidim. Her cara êkê Ferecê Xêrîbegê kurê Mîr Xêrîbeg teklîf kir, piştî hingî Xêrî Bozanî hate ser vê çendê û birayê Hisên Koro Qayîdî kira berpirsê vê mektebê û hatano behra bitiş wan rizgar kirîne lê ê dijî di hindana qedera me ew e. Em ez dixwazim Sîstemê lêgerînekê bête guhartin, bilenekê nîzamê mukafeata ê xelatkirinê ku çawenekê polîsek Ewropî her tawanbarekî diyar dikin xelata denê ez jî dibêjim bilenekê çî civata ruhanî çî hikûmeta herêmê ez dibêjim hikûmeta herêmê heqê me li ser wan e ez nabêjim ya Bexda çunku Bexda hetano Hatano DAIŞ nekirîna micrima. Bilanekê her kesekî deykekê xuşkekê bo me diyar ket î çî milet bit bilanekê xelatê wî hebit ez bînim fetreke kurd de demekî kurd de belkû nebite şeşeyv dê gelek deyk û xuşkên me diyar bin û dêne vegerandin. Serbixweya me serbixweya me kakê min xewneke pîrê min xela dizanit îroka her klasa yani sefa êkê seretayî dersa dînî qewl û beytêt me lê têne xwendin medh û sena bi navê Tawus Melek û Xwedê û Şêşims û Şîxadî têne perwerde kirin. Zarokêt me ez xwe êk bûm jê çilê zivistanê em derdikeftîn dersa dînê bisilmana hate gotin. Li êkşemba jî dersa dînê mesîhiyet hate gotin dînsanekê em wekî rebena dimayîn. Noka şikir şikir li hemû medresêt Kurdistanê yêt Êzidî lê dersa dînî mamosteyêt Êzidî tête gotin û dîsanekê dibêjim eva ne mineteke ne qenciyeke belkû eva edaleta qiyada Kurdistaniya edaleta Serok Barzaniya pêk ve jiyan li Kurdistanê bête kirin. Kerem ke kekê Kemal pirsê te cê xwe de ne Lê min hindek daxwazî hene ez dixwazim rêya kenalê te. Em ê dawiyê bîne em ê dawiyê bîne ser daxwaziya jî û gotina dawiyê jî misade bike. Qurban bes televîzyonek ereba li benda min e saet 9 ya Dîcle ez ê bo erebê Iraqê axivim. Ev daxwaziya min çi tişt e? Ez dibînim rêka cenabê te kenalê te têkiliyê te li gel civata ruhanî li gel mîrê şêxa Hûn we bikin cejne me bibine êk, êk hesab. Bawir kin welê hatiye li Kurdistanê em fedî dikin. Her çend rojeka carekê îda feqîran e. Her çend roja carekê îdana çêlkan e. Her çend roja carekê îda mergehê ye. Îroka îroka gelek mirov wê hewl dan gelek milet wê hewl dan biçine serbanê Merîxê û heyva wan hetano mixabin em nikarîne cejnê xwe bikeyne yek. Nama min bo bo civata ruhanî bo cenabê mîrê şêxa babê şêx civatê hemûyê ez bêjim eger eger em rast û durist ew rast û durist êk û du qebûl keyn daldam û dezgehê êt Kurdistanê dam û dezgehê dewleta em bîna êk cejin dîsanêkê ez ê tiştekî dî bêjim gelekî fer îda me ya cemayê em hemû dizanîn lalişê tête kirin kakê min bo demê hev roja medresê têziya hemû têne girtin ew medresna ew dibistanna hemû nayêne lalişê Belku her yek tê rojekê çit. Hîvîdarim, hîvîdarim bes şagirdê me, qutabiyê me, an qutabiyê me yê zankoyê an mamostayê me. Êl dam û dezgeha êl zankoya dixwînin bes ev zerer gehtê şükür cejna sersalê kirîna cejna hemû Kurdistaniya her Xaniqîn heta Zaxo wê rojê miletê Kurdistanê pêk ve bên vedana û çina çiyaya û dol û newalê Kurdistanê û hêvara wê jî bi deb û şibab û bi serê bilind qewl û beyta bi ciwamêrên wekî we malê tê zidiya kesanên wek we vê şayê pîrozî dikin ser kanalê cîhanê. Dest xweş, saet xweş, xizmet qebûl. Em spasiya xizmeta te jî dikin wekî civakê, şêwirdarê civakê, wekî şêwirdarê me yê êzdiyatiyê ê tevayiya pêkvejiyanê li Kurdistanê em spasiya kekê xwe dikin. Me dixwest wekî gotî pirs hebûn lê tu jî wa diketî bin bandora wext yanî ji ber ku te wextê got wextê min tune em ê bi destûra feqîrê min û pîrên pîrxelat be ji gelek bînan firê ye wekî wisa ye em pirseke din jî cenabê te bikin em te berdin tu karibî biçî eger te çend deqe hebe ji me re tu karibî şêwdarê me yê rêzdar cenabê te cenabê te vê guhastina ku rêxistina îslamê ya bi navê Heyet Tehrir El Şam e ez ger rast xeberdin di van rojê bihurî de Rejîma Beşer Esed li Sûriyê bi navê Allahu Ekber rûxandiye û hinek nûnerên Parlamentoya Herêma Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi navê parlamentora pîrozbayê xwe ji wan re şandine. Ka ev ev kiyera ev biryara wanê ka yanê tu çawa dibînî û ser vê kiryara parlamenterê Herêma Kurdistanê Wê pêşeroja Êzdiya çiqas zela be wekî rewşa Êzdiyê me li Rojavayê Kurdistanê. Eger tu bersiva xwe bidî û dû re jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdarê me û ji ilimdarê me bixwazî, em ê bêjin ser sera û ser çavan re hatî birê. Qurban pirsê te ser sera û ser çava, pirsê te ji dilê sotinê. Ez ê bikarim heya saet 9 Nehî ba me ez ê hazir bim televîzyona Dîcla ya kanalê Erebiya yê were min bibe ez ê herim mêvanê wan bim. Pirsê te pirsên xêrê ne kekê min ez dixwazim êk tiştî bêjim poletîk poletîk bi erebî dibêjinê fen mumaresetel mumkinat yanî poletîk feneke feneke ku mirov çawa tiştê dikarit kar bînit yê dikarit pêxînte meydanê. Kekê min bilanekê em xwe nas bikeyn em miletekîn çend çend metha xwe bikeyn jimara xwe mezin bikeyn em nabîne 2 milyon milyon û nîv milyonekîn û serrûşkê vê dinyayê. Em çu cara me pê çênebûye û me pê çênabe çunku hed û sedêt me rêkê naden kesekî dî bite êzidî. Wextê wextê hed û sedêt me rê naden kesekî dî bite êzidî mena vê em net xeterîn gîfêr lîşa me nîne ser çû miletê dî me hed û sedêt xwe deyn em bêjîn yê Xwedê dayî ji dayik û bapê êzidî ew êzidî ye. Pêşê min got ya Xwedê tu bike xêr li Êzidiyê me êt Efrînê, Êzidiyê me êt Cerrahê, êt Cizîrê, êt Hesekê, noka li dora wan paşerojeke em nizanîn dê çawa bit lê ez dibînim erkê erka ser Mîrê Şêxa û civata ruhanî ser akadîmê tûkî we ser nivîskara ser siyasetmedara îroka wan ji bêr nekin. Baş e birê. Îroka wan ji bîr nekin lê qurban qeziyek heye qeziyek heye gereka em em li ser bisekinîn em xwe nas bikin îroka dewlet Rojhilata Navî wê pêk veçin dest û der neyî tenaye aştî nîne vêt meha şevdû hebit em barê giran ser milê xwe danenên. Kekê min Parlemanê Kurdistanê tekire behs hêşta resmî rûneniştiye serokê bi emre ê dan emre heta noyo. Wê serokatiyê diket lê kombûnê êd beranî kombûnê beranî êd partiyê Kurdistanî wê rûnên vê helkeftinê jî dixwazim rêya memberê we û vê kabîna dehê de Kurdê Êzidî ney bê beher bit postêt wezîr û wekîlwezîra û parêzgar û qaymeqama û karmendê dî da ku da ku em jî bişên bitir xizmeta miletê xwe bikin. Rewşa Rojhilata Navîn nexesme ya Rojavayê Kurdistanê. Xwedê xizmeta te qebûl ke birê min rama Xwedê min yê te be spas ji bo xizmeta te û keda te û emeka te di ber miletê me û çanda me û kultura me de didê û agadariyê te jî mala te ava me jî dixwast ev xizmet ji Êzidiya re bi ronayî bibe îro êvara îdê ye em ê zêde dirêj nekin tu û gotina te dawî nemabe em dijin oxira te jî ya xêrê be ser sera û ser çava re hatî heta careke dinê Tu werî ser tu werî de bername danasîna Êzdiyatiyê tu werî ser qenala Çarpel Medyayê şeva te mîna xweş û îda te pîroz be birê min. Oxir be ji te re. Eger eger peyva dumahiyê carek dî vê cejnê li Êzdiyê Şerqê Şamê pîroz dikim. Vê cejnê li wan dayik û xwişka yê di hepsan û zêndan de yê bi darê kotekê hatine hindakirin Xwedê li wan bête Fereca xêrê kekê min ez sozê dim wek çawenekê min karî çar sala şerê DAIŞ bikim înşallah li vir jî em xizmetkarîn lêş akademiyet wekî cenabê te xudan mênber xudan ragihandin dixwazim mafê Kurdê Êzidî li pêşiyê bidanên û me bawerî heye ji te û malbata te wa henda sala li gurbetê jî teqsîr nekirî. Silavên min bo oldarên me ez tême destê wan êda wan pîrozî bit û xêr ez ê mînim ji guhdara bixwe. Oxil be birêm ser serêm ser çavim. Ez ê bimînim ji guhdara belê. Ser çava baş e guhdar bike ser seran ser çava. Belê pîrê min pîrxelat bibore lêborînê dixwazim feqîrê min vêca hege dor be jî dora pîrxelat e me dora wî jî ji par e dixist lê şikir ji bo Xwedê û ji bo bîna we jî û bo elmê we jî û em bi we serbilind in Feqîrê min destûra te be em ê niha daxwazekê ji pîrxelat jî bikin Pîrê min cenabê te vê guhastine ku wekî me gotî yanî ev tiştê ku vêga li wê derkê bûne bi rastî pir pir dijwar in. Lê me me dixwest yanî wekî pirsekê me dixwest ku wisa cenabê te ji me re bibêje ka ev girêdana di nava rojên bihurî yan di nava rihe de em bêjin Tu dikarî çend tebeqan qewlê wê jî bibêjî eger tu karibî ji me re bibêjî ka ev şîraniya rojî girtinê wekî gotî bi rih re, qalib re, bi însana mirov re ji kurê tê yanî ew çiqas bandora xwe li ser mirovatiyê kiriye ku ev rojî û wisa bi meriva bo meriva şêrîn in bi rih bi rihê însanetiyê ve girêdanê. Gelo ev çi ye, ev çi felsefe ye, ev çi zanîn e? Tê karibî ji kerema xwe hinek ronayî berdî ser vê xalê. Destûrî navê Xwedê mamosta bi rastî bernama me dirêj bû jî bes her çenda me hêvara cejnê ye û gelek peywendiyê telefonê jî ji me re hatin me neqarî rakeyn. Heqîqet divêt îro ke tiştek hat ba gotin û her kesekî tiştek gotî saeta hemûya xweş herêk li gor zanîna xwe xilmeta hemûya jê qebûl ya Feqîr Kalo û Şêx Subhî û Kekê Şêx Zêdo û girêdana van rojiya ji aliyê ruhê ve ew baweriya here mezin e di êzidiyatiyê de ew e ku êzidiyatiyê dide pêş însan biqarit, xwe berhev biket û amade biket bo girtina van rojiya. Girêdana rojiyê bi aliyê ruhî ve ji hizir û naxê însanî ve tête diyarkirin. Ew girêdana ew e demê rojiyê di êzî tên di karê xêrê. Rojiyê di êzî ferz in ser me. Belê çawa girêdana ruhê ye di pêşiya rojiyê di êzî de dema însan rojiya bigirit. Bo şêşim dikarê xêrê şêşim jî naveke ji 1001 navêt Xwedê û her wisa bo xwedana ew xwedan jî ku wek bîr û bawirêt êzidiyatiyê ne ku maleke bê xwedan nîne, kesekî bê xwedan nîne, her êkê xwedanê xwe yê, her malekê xwedawendê xwe yê, belê xwedanê hemû xwedawenda jî her Xwedê ye. Lewma êzidî rojiya digirin. Pêşiyê de bo şêşim destpêkê ku çengû jiyan û heyat bêyî nûra şêşim nabe, paşînekê jî bo xwedanê xwe digirin, bo şêxê xwe ye, bo pîrê xwe ye, bo merebiyê xwe ye, bo axireta xwe ye, ava girêdana ruhiya here mezin a û ji nû dê vegerên ên kevnet rojêt êzî de dikarê xêrê her sê rojêt êzî dikarê xêrê em ne ferzin ser me. Ji qewlî 1001 nav kerem kiriye dibê şehîd wê kasêt bû mest e, belê ewî ne pê hebû ne dest e, lew Siltanê Zîd ronayek ber tê xiste. Belê Siltanê Zîd ji wî xwastibû kerema, bo heqiya Xwedê li hemû dema, sê rojî girtên go ferze ser me. Ev ne her sê rojît Siltanê Zîd ferzin ser me, kesanê bigirêt wê baweriyê gehînitin ku dîsa ji qewlê meha kere biketin dêbêj dibêjtin hat meha binav mehana ser 11 meha gêrana belê rojiyê Siltanê Zîd êk sedqa êk heya êk îmana. İnsanê sedeq hebit ku di vê dinyayê de 12 meha de jî ev dinya jiyan emrekî kêm yekî dirêj ji 12 meha derbas nabit, gava derbas bû careke dî vedigerêt dê ji meha êk da dest pê keteva. Lewma dibê ji qewlê fexrê zergûne, her yeb herfe û her yeb nazbûne, belê binyata her 12 meha kanûne. Îda Siltanê Zîd ji qanûnê ye û kanûn ji qanûnê ye. Înya êkê ji kanûnê Îda Siltanê Zîd a li gor hesaba mergehê û lalişa nûranî ku sibey sibeykê înya êkê ye ji kanûnê Îda Siltanê Zî ye. Vêca li hêra eva baweriya here mezin e. Kesanê roja ewil digirit, roja sêşem wê bila bitin. Bi navê Êzî û Siltanê Zî wiha ji wê ruhê hey ku ine û ew 12 mehê salê de îş bidin eva ji pêrê salê we hatî. Rojiya duwê ya heya û heqî û edaleta Xwedê Teala ya kesanê wê rojiya duwê roja çarşembê bigirit ku baweriyeke here mezin e salî 12 de ji edalet û heqiya Xwedê dernakevit kesanekî bi tor û tibhet û heya û edeb û exlaqa. Fa roja sê jî diyar diketin çengû roja duwê ya çarşemê me got terazwa heqî û edaletê te ezmanî ava serxatira wê hindê bi navê êzî bi navê Xwedê têne girtin. Roja pênşembê jî qurix derdikevitin, qurix jî baweriya here mezin e dinyayê de ku însan li germa çilê havînê bijît û li serma û befr û baron û sir û seqema zivistanê de bijît ew jîn jî hemû ye bi Xwedê ye ku dema qurix derdikevit li 25 tîrmehê ji germê dinyayê texte huniyatiyê belê roja pêşev bê çite ava eva baweriya here mezin e ev hesab we hatiye kirin hesaba ezmanî û li roja înê ew hesab namîne hemû careke dî vedigirêta heyva gulanê û heyva xizîranê û heyva tîrmehê. Eva girêdanê ruhî ne, eva bîr û bawerê êzidiyatiyê ne, êt Xwedê nasînê ne. Rojî êkiş erkanê Xwedê nasînê ne êzidiyatiyê da û vî miletî ji kevin da ji ev rojî girtîne bo hebûnê û manê û îmanê û baweriyê û Xwedê xêr û xidmetê hemû qebûl biket ava rê û resmê pîroz in kesanê rojiya bigirit gava rojî derbas bûn her wekî çawa êkî bêjtin heqîqeta ku deynê xwe wê de yê ferz ser baweriyeke mezin we heyî îmana wî geş bit îmana wî baweriya wî Xwedê mukumtir lê tê. Belê kesanê rojiya negirit her wal bîrê wekî tiştekî ku tişteke bi ser de hatî û hudrek lê peyda bûyî û derdek lê peyda bûyî û derman nebitin. Bo mirovêt xudan bawerî, bo mirovêt xudan îman, bo mirovêt hajî Xwedê û rêya Xwedê û êzdiyatiyê heye em dibêjîn. Belê kesanê bigiritin dêgehta mirazê înşallah û Xwedê û Rebbil Alemîn xêr û xidmetê hemû qebûl biket û vî miletî û her kesekî rojiya bigirit çû rojî nehatîne heke neş aliyê ruhê û îmanê û baweriyê bit lewma digirêdayê ruhê û nax û hizrêt însaniya. Xidmet qebûl birên Xwedê Xudanê te ji te razî bin, xizmeta te qebûl bin. Eger wextê te mabe em ê niha ji feqîrkalo jî lave bikin bila ew jî ji me re. Çend sebaqa ji qewlê nesîhetê şîretê şîreta ji me re pêşkêş bike û em ê dû re jî silav û peyamê xwendevanê me yê ku hatine em ê bixwînin. Her çiqas mêvanê me kêm bûbin jî li ser me ferz e em ê em wan ji bîra nakin ez ê wan bixwînim. Feqîrê min kerem ke da niha ji me re çend sebeqa ji qewlê nesîhetê şîreta li me bikî kerem ke feqîrê. Dengê dengê feqîr kalo tune li cem min nizanim. Dengê min tê? Aynca tê kerem ke belê. Min got xizmeta wan ciwamêra wan ilimdara wan şêx û pîra qebûl be. Ya te jî birîm Min guhdariya we kir ez jî bi rojî bûm min got ka ez nafitirim ez ê guhdarî bikim heta nekî dawiyê. Hevalê Pîr Xelat delal kete navê dilê min ewî şirove kir li gorî welatê xalta tu bi xwe jî zanî di pîrê qewlê pîrê sibê de û qewlê wî de dêje bas dike dêje welatê xalta ji hemî kesî yanî ji hemî roj parêza û wir de yê. Lewma dêje rojekê ez nebûm, sereke ji xewle bûm, li ber methê xaliqê xwe bûm, xalitî bûm, xwedênas bûm, ji ariya ez xelqê xas bûm. Welatê xalta li gorî min û ez nav de min hinekî jiyan kirî, ez hinekî wisa li wê herêmê min 30-40 salî emir kir, ez hêja hatime Alman, welatê xalta çand û kultura wan, erf û edetê wan li gorî êzdîtayiyê ne. Hevalê Pîrxelat jî di wê goriyê de weke xeberdana wî kete weke alê me, yanî xwe li xweşê min çû, ewî jî basa tarîxê mesela ezmanî kir, di qewlê me yî meha û sala û meha de belkî Pîrxelat camêr zanîbe wî qewlî. Di wî qewlî de basa çax û demê me, roj û meh û salê me dike. Di wî qewlî de dêje yanî kesê mesela karibe bê çilegirim an jî bêje wextê wî kengê roj çawa qut û dirêj dibe di wî qewlî de tebî diyar dike. Xeberê wan e dêje li gorî yanî li gorî sebeqê qewlî. Ev kanûn ji bona me tiştekî di cihê xwe de îsabit e. Kanûn ji bona rojiyê me diyar dike. Kanûn destpêka jiyana însanayê, destpêka rojiyayê jî. Lewma dêje kanûn gotiye li 13 mehê tav vedigere, dema 6 meh derbas dibin diçe çilê havînê, dêje li 13 meha havînê navê dîsa roj vedigere diçe wê derê. Beca di wî qewlî de gereke em zanîbin rojiyê me kengê bêne girtin û kengê dest pê bikin. Te ceş xewlî fexrê zerbaba li şems û fexrê mîra kir silava li 13 mehê vegeriya tav e. Hingê tav vedigere îda me yê êzî gereke têkeve kanûn û gereke berî kanûn em îda êzî pîroz nekin. Ji qewlî fexrê zergûna here bi herf û here bi nasîne binyata her 12 mehê salê kanûn e. Ce kanûnî ji xwe xeber da ez im seqa erda ez mifetim dêmekî ez mifetim se emî erda seqa erda di kanûn dê rojiyê me îda êzî di kanûn dê gereke em gava basa kanûn bikin rojî jî wene bîra me wextê em rojiya bigirin em dibine hakimê nefsa xwe îrada me bi ser nefsê dikeve. Em wisa zanin însanê ku karibe çimkî di qewlekî me de hevalê Kemal belkî gelek car min ji te re şirove kiye. Dêje nefsa însana tê yara xweşiya. Her însanekî ser vê axê jiyan bike nefsa wî heye. Ew nefsa wî ye ku hevala xweşiya be, dizanî ew piçekî îrada bi qewet jê re divê. Dê nefsê tê yara xweşiya te xwe daye alê talan û tirşiya. Şevê giran ser te de bê li hizûra Xwedê tu natirsî ji rûreşiya. Birêne. Yanî rojî jî ji bo nefsê ne. Eger em wê nefsê têk nebin îrada xwe rojiya me qebûl e pîroz e. Me hakimî li nefsa xwe kir. Me karibû rojiya bigirin, xêrê bikin, însanetiyê bikin, camêrîtiyê bikin, êzdîtayiyê bikin. Êzdîtayî jî tiştekî weke wê ye, pîroz e. Kesê bê ji êzdî me gelek barê giran li ser milê wî ye. Êzdîtayî ne tiştekî qolayî ye, oleke xwezayî ye. Oleke xwezayî ye, bi xwezayê ve girêdayî ye. Ram û keremê wê zaf in, xas û qelenderê wê zaf in, bavçakê wê zaf in, ilimdarê wê zaf in, baxçê wê, gulê wê zaf in, bi hezar şikilî gul tê de hene. Vêca weke ku em bêjin gereke însanê êzdî be, însanê êzdîtayê qebûl bike gere îrada wî ye pîroz be, qebûl be. Lewma em di qewl û beytê xwe de jî bas dikin, em dijin mêrê ku rastî najo bi rê be, îrada wî na ser nefsê be, mêrê rastî najo bi rê be, lê dibe tarî û şêve zebûn yê wî kişî li hepsê be. Ew însanê bi rastî dê berê xwe bide baweriya êzdîtayiyê kare li ava barê xwe derbas be, destûrê ji Xwedayê xwe bixwaze, bêje ya Rebbil Alemîn, dije heger te sedqe dirist e, bide avê, bide barê biste merteba te nabe siste. Heger te însanekî wisa yî û parêzî pîroz î, sedqeke dirist e bi te re tu êzdiyekî heqîqî yî. Êzdiyekî pîroz î. Lewma di bîr û baweriya me de dêje ev di qewlê Şêxê Hesen de dêje heger tu wê daxwaziyê dikî weke keda te dikî kemal. Ev keda te dikî eger em di nava keda te de tiştekî bibînin em ê rexna li keda te bikin. Dêje heger te sidqe dirist e bide barê biste merteba te nabe siste. Dêje heger daxwaza te ji serê dil e tu bixwazî êzdîtaya xwe delal weke çawa ku heqî ye tu wisa bixwazî ji xwe re biparêzî, dije qest bike ber şîxa dîwan qumê fadil e û destê xwe veke diha bike ji Xwedê, dihayê te û daxwazê te li hizûra Xwedê hasil e. Baş e feqîrên Xwedê dihayê te qebûl bike û Xwedê îmanê bide te û Deqakê, eger daxwaza te tê ji serê mêlakê, qest bike ber şîxadî roja girêdana berê şibakê, destê xwe veke ji Xwedê bixwaze, Xwedê Teala ê diyarî te bike wan daxwazê te weke şîrê diya te weke şîrê makê. Vêca ez dêjim gelî êzdiya, gelî oldara, gelî ilimdara, gelî mîra û gelî şêxa û gelî pîra û gelê însanetiyê her kesê me ji alê xwe ve destê xwe dirêjî camêrtî û însanetiyê bike ku em jî bêjin di nava civakê xelkê de em însan in. Çimkî însan di dinyayê de tev deyndarê hev û dinî û vî navî ne. Navekî însana heye dinya tev erekê însanek e. Em deyndarê hev û dinî û wê yekê ne. Gerek e em ji însana hez bikin û em ji baweriya xwe hez bikin, em ji kedkarê xwe hez bikin, ji ilimdarê xwe hez bikin, ji pîrê xwe, şêxê xwe hez bikin, ji mîrê xwe hez bikin, ji civaka xwe hez bikin, ji netava xwe hez bikin û em berê xwe bine şêşims nûre ala nûre û em daxwaza ji xwe re jê bikin Xwedê Teala çi diyarî me bike li gorî emelê me yê. Qîmet qebûl e pîrê min, feqîrê min, Xwedê îmanê bide te, rama Xwedê li miliyê te be jî. Bi destûra we be ka em niha binêrin belkî me li komentarê peyamê xwendevana silavê wanê ka jê ma wisa me bi lez bixwînin û ser re herin ka ew çi dibêjin. Kekê me Mustefa Doran dibêje dema we xweş be û serkeftin spas keko. Mihemed Dortyama dibêje êvara baş silav û rêz seçavan. Seyda Alpsan silav û rêz seçava Seyda Xêrislamet. Özgürlük êvara we xweş û baş be ji niha de Îda Êzî li we pîroz be silav û rêzê xwe diyarî we dikim serkeftinê ji we re dixwazim spas ji bo peyama te. Mehmet Selîm Uzun şimara quwet bo şimara serkewişt bi xwazin. Serçava bi xêr sana ji me teva re serkeftin. Alî Osman Yildiran serçava keko bi xêr îslamet hatî weşana we xweş be mamoste silav û rêz hemû mêvana û temaşevana. Serçava silavê re. Silêman Keleş rêz û silav bo we ê me jî bo we silav û rêz. Bedran Acar qewet be ji we re quwet xweş bike ku ser çawa wele ez wê nikarim bixwînim pîrê min tê alîkar bî. Belê. Eva camêra çek nivîsandî ez nikarim bixwînim eger tu bixwazî. Sasan rojnamevan xebat dibêje êvara we bixêr. Tamam. Saet xweş êvara bixêr ser çava spas pîrê min. Kekê me Mîro dibêje rêz û silav ser çava rêz û silav ji me jî. Belê Leyla Çildergûşî xanima me rêzdar silav û rêz û rojiyê we qebûl bin ê we jî kerem ke. Abdullah Polat êvar baş silav û rêz serkeftin Çapel Medya saet xweş kekê Abdullah. Mîro min li Îsraîlê pêş salek geriyam û min li wirê gelê Durzî dîtin min dît ku cil û bergê wan û xwezayê jiyana weke êzdiyan me xuya weke êzdiyên me xuya dikin heye li ba we zanîn li ser Durziyan em ka em ê dûr ba temaşevan wekî li ba mêvanê xwe binêrin pirsa bersiva vê pirsê dûr e keko em bibûre em ê nikaribin bersiv jî bidin ji ber ku bersiveke dirêj e. Dîsa kekê me Mîrza Akar seçava re hatiye dema xweş û serkeftin be ji bo me teva. Kekê me Wahîd Aba dibêje dem baş seçava kekê Wahîd xêrhatine. Kekê me Muzafer Kızıl dibê izliyorum tamam seçava se sera û ev bawerim peyamê selavê me temaşevanê me bûn. Ez dibêjim saeta we jî xweş, quweta we jî xweş ku we me guhdarî kir, temaşevan temaşe kir. Mala we ava. Wekî me gotî pirsek tê de hebû ez barim giran e em ê wextê me jî nema em nikarin wê bersivê bidin bila li me bore. Ez spasiya te va dikim. Înca ez cardinê gotina dawiyê didime pîrê xwe Pîr Xelat gotina te ya dawiyê hebe silavê xwe û tu jî kerem bike ê xwe dawiyê û dû re jî em ê bêjine Feqîr Kalo dîsa gotinê xwe dawî bêjin û em ê êdî bernama xwe bigirin kerem bikin. Wela destê we dixweş ema gotina min a dawiyê jî dîsa dubare ez cejna we û kesanê bînar û mîr û civata rohanî û tevaya Êzidiya pîrozî dikem û her kesekî rojî ji girtîn Xwedê û Siltanê zî rojê wî jî qebûl biket û îda we hemû têkda pîrozî bêt û destê we dixweş. Belê feqîrê min feqîr kalo kerem ke. Hevalê Kemal de ewî hevalî ser dirziya tiştek pirsek ji te kir ez dixwazim bersiveka gorî zanebûna xwe bêjim. Kerem ke feqîrê me min digot belkî wext kêm e hema bira ne dirêj be. Di 1980 çend not û heşta de el Şamê bûm polîsekî durzî hat bûye mîvanê min. Gote min got tu çi kesî? Min got ez êzdî me, got ez êzdiya nas nakim. Min got tu çi kesî? Got ez durzî me. Min got durzî çanda durziya, baweriya durziya, rabûn û rûniştina wan, lipsê wan, ya çewan e tu polîsî ez ez vî yêga şikilê te nikarim Ewî ji min re got ku lipsê me hane, em hane, em hane. Min got. Tê Êzdiya nas nakî? Got na. Got Ariya nas dikî rojparêza? Got sa kiriye. Ê min got normal Arî hene û Samî hene. Ev Durzî ji kîjan qebîlê ne tê ji min re bêjî got erê. Min got hûn ji kîjan qebîlê ne? Got em Samî ne. Tu zanî Samî çi ne ne wisa? Belê kerem ke feqîrê min. Samî ayrî ne û rojparêz ayrî ne. Got em ne rojparêz in. Ev bersiva wî zilamî ez karim ha bidim. Seda te xweş gotina xwe dawiyê ji kerem ke em ê êdî bernama xwe jî biqedînin pîrê min. Du deqa tê wext bidî min ez ê bersiva gotina paşîşta re bêjim miletê me êzdiyê me neteva me ev çend sal e di bin zilm û zorê birçî û reben û koçberiyê de ne bela wela bû li dinyayê pergala wan ji hev bela bû tiştekî nexweş hate serê wan em em cên ya Rebbil Alemîn em xwe davêjne dergê te em ne layiqê van tiştan e û ev tişt ne li gorî bîr û baweriya me ne, em ne zilimkar in, ne xûnrêj in, ne tiştê tiştê ne paqij ji me dûr ke, em naxwazin, em hîvîdar in ji Xwedê ew careke dîtir kê vegerine ser kewna berê û ji xwe re bibine xweyê mal û halekî û karibin li ser axa Xwedê jiyaneke paqij bikin û Xwedê heqê wan ji van zilm û zalima bistîne û careke dî Tirkiyê vegerine ser welatê xwe û ciyê xwe û karê xwe. Deqakî ez ê sê seweqa jî bi deng bêjim di bernameyê de Kemal. Kerem ke feqîr. Wextê me heye ne wisa? Wala tu wextê tu bêjî sê deqe ez lêviya sê deqa me ku em biqedînin ê kerem ke ser çavan. Qewlekî wisa yê weke mesela wan ew jî Pîr Şerefî Mêravî ji Lalişê qewitandin berê wî dane welatê xwe welatê Serhedê ewî jî rebenî dît û weke mesela koçbera ewî jî dît. Ez ê çend sebeqa jê bêjim. Metem şekraya Ez neçirvanê bazayanim Ez mez aşiqê besra giranim hejar Arom merhema birînam mida bêle Aşiqê wê sirê me Ji derê dirbama ez tê me Xwezî bi meskenê baza jê tê me. Xwe xwezî min zanîbû meskenê baza îlkû ye. Min ê bigirta min ê neciwan. Necaran aşgul û bere Ye bi miske bi mawere Ya ezîze te serî min kiriye deftere Şeva we tev xweş be, xizmeta we tev qebûl be. Rebê alemê xofekê berde ser axê û dinyayê, miletê dinyayê tev Têke însanê paqijî dilpaqij û van janê ha giran ji nava mileta derne û dinya bibe xweşî û serbestî û her kes karibe însanetiya xwe di nav de pê jiyaneke kin û dirêj bike û ev zilm û zalimî ji nava me rabe û şev û şeva we xweş be û rojiyê we pîroz bin û bi sibê eyda we êzî jî pîroz be bi xêr û xweşî be. Ya te jî feqîrê min hêvî dikim hûn û temaşevan û guhdarê me jî gelekî sax bin, Xwedê û Xwedanê we ji we razî bin û mala we ava ku hûn beşdarî bernama Darasîna Êzdiyatiyê bûn. Ez jî dibêjim bimînin di nav parastina Xwedayê mezin û dilovaniyê de. Amîn. Amîn inşallah. Belê şeva min xweş. Şeva jî xweş be.